Le Kampa Qoştepe Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê zincîrek ji civînan encamdan. De çarçove bernameya çalakiyên nûneratiya encûmena niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li Herêma Kurdistanê, şandek ji komîta peywendiyên derve ya nûneratiya ENKSê bi serokatiya Newaf Reşîd, serokê nûneratî û endamên komîta peywendiyên derve ew jêhiriyek ji Raman Mele, Şems Şerîf, Esmahan Dawud û Margret Hesav hejmarek civîn li Kampa Qoştepe encamdan. Ku civîn bi rêveberê Kampa Qoştepe Abdulqadir, rêveberê Esayişa Kampa Qoştepe Abdullah û rêveberiya encûmena kampeya xizmetguzariyê û nûnerên partiyên encûmena niştîmanî ya Kurdî li kampê encamdan. Di civînan de jî behsa rewşa penaberan ji alê xwendin, tendurustî, xizmetguzarî û xwarinê hate kirin.